Li berêzan diyar e hin encamên nefermî heta niha hatine ragiyandin ji ber ku Komîsyona Bilinda Hilbijartinên Tirkiyeyê YSK ragiyandiye ku heta 10 rojên din ew encamên fermî ranagihînin. Ew encamên ku niha wê bêne ser ekrana Rûdaw tenê 99.28 e li gor datayên fermî yên kenalên Tirkiyê ku heta niha hatine belavkirin. Li gora wê rêjeyê AKP dengên xwe gelekî bilind kirine ji ber ku yanî ew encam ji bo her aliyekî surprîz bû heta ez bawerim ji bo Partiya Dad û Geşepêdanê jî ji 258an lê li heftê Hezîranê zêde kirin li yekî mijdarê di demê tenê pênc mehan de ji bo 317 kursiyan ew jî rêjeyeke herî bilind bû AKP bi dest xist. Piştre ka em binêrin çawa zêde kir AKP partiyê dengê xwe ji kîjan partiya standin û çend zêde kirin. AKP 4 milyon û 437 hezar dengên nû zêde kirine. Her wiha bi rêjeya 8.5 dengên wê zêde bûne û 59 kursî ji hilbijartinên heftê Hezîranê zêdetir in. AKP dengên xwe ji kîjan partiya bir? AKP li ser hesabe partiya MHP her wiha HDP dengê xwe zêde kirine. Bi çi awayî? Em binerin AKP yek milyon deng ji HDP birine. Her wiha nêzîkî milyonek û 900 hezar kes deng jî wate yên MHP dengê xwe dîsan dane AKP. Ji Seadetê û BBP jî Partiya Yekîtiya Demokrat ya Tirkiyê ku hevpeyman digel AKP girê dabûn, nêzîkî yek milyon dengên wan du partiyan jî ji AKP re çûne. Her wiha AKP ji 35 wîlayetan da yê nû bûye partiya yekem wate ji 63 wîlayetan da AKP dengên yekem bi dest xistine 35 di wê hilbijartinê de dengên nû bûn. Li Îstanbulê AKP dengê xwe zêde kirine heft parlamenter bi dest xistine. Li her yek ji bajarên Antalya, Bursa, Antab, Keyserî her wiha Ruhayê jî du parlamenterên xwe zêde kirine. AKP li sê wîlayetên din yê nû tu parlamenterek ti dengek bi dest nexistiye ew jî Colemêrg, Şirnex, Dêrsîm ew sê bajarên Kurdî ku tê de şer û alozî tê de hebû yek parlamenterê AKP jî ji wan sê wîlayetan derneketiye. Deng dengên CHP bi rêjeyekî yên yên MHP bibûrin bi rêjeyekî ber bi çav kêm bûne. Ji 80 parlamenterî de ketiye ji bo 40 parlamenterî. 39 parlamenter AKP ji CHP standine de hilbijartina duh de. MHP li Îstanbulê sê parlamenter û li Îzmîr û Qeyseriyê jî du parlamenter yanî ji dest dane û ji bo AKP çûne li Enqerê û 32 wîlayetên din yek parlamenter winda kiriye ku hemû texmîna ji bo AKP ne deng ji bo yê çûne. HDP jî wekû CHP yanî encamên gelekî neçaverêkirî bûn ji ber ku her kes digot di wan şer û aloziyên li Bakurê Kurdistanê de wê HDP dengê xwe gelekî bilind bike lê berûva jî ew deng hemû ji AKP re çûn. HDP ji 80 parlamenterî daket bo 59 parlamenterî. 20 parlamenter HDP ji dest dane û di berjewendî AKP de bûne di yekê mijdarê de. CHP jî em bibînin kursiyên xwe zêde kirin her çend li gora 45 dezgehên rapirsyan amaje pê dan ku wê CHP gelek dengê xwe bilind bike lê tenê du kursî zêde kirine 134 parlamenteran wê birêke parlamentoya Tirkiye. CHP di wê hilbijartinê de kursiyek ji HDP stand ew jî li Dêrsîmê bû ku li heftê Hezîranê ew du kursî li Dêrsîmê di berjewendiya HDP de bûn lê weke nûçegehanê Rûdawê jî amaje pê da tenê 152 deng kêmtirî CHP anîn û ew kursiya ku li Dêrsîmê bû di berjewendiya CHP de bû.